Silav roj baş hevanno çend nûçe me amedekirine dixwazim ji we re pêşkêş bikim bi giranî daxuyaniya dawî ya Rêzdar Cemîl Bayîk heye. Hevpeyvînekî berfirê heye. Di Anefê de hatiye weşandin, me jê girtiye. Dixwazim ji we re bixwînim. Wekî din Cemîl Oğuz nivîsandiye di Diyarnameyê. Ez îro cî bidim wan her du daxuyaniyan. Wekî din hin nûçe hene. Rewşa Kobanî wekî xwe ye. Guherîn ve guherinekî pir ciddî tune ye. Dorpêş didome. Millettiye, birçiye. Yani ew tir û kamyonên ku ji Amedê hatin ji deverê din ên Kurdistanê hatin li ber deriyê Sînor derbas nekirin. Yani dibêjin ancak em bawekê fermî li gorî usulê em di ser hikûmeta Şamê re ancak dikarin derbasî Kobanî bikin. Yan jî hûn alîkariya xwe bînin pêşkêşî Afatê bikin, nizanim Qizilayê filan bêvan. Wana hemî tiştên berdayne. Çima? Çünkü Devleta Tirkiye dibêje dema ku dewleta min bibe mesele ewlekariya min ez dikarim her tiştê bikim. Di vê çarçovê de êrişê Efrînê kir. Wextê êrişê Efrînê kir nepirsî hikûmeta Şamê heye, tune ye. Wextê êrişê Serêkaniyê kir nepirsî ya li gorî usulê me re û çawa tev bikere. Usul nedad bîra dewleta Tirkiye. Ana milletê me Kobanî tî û birçî ye li wê derê perîşan e. Dewleta Tirkiye rê nade û usulê tîne bîra me hem jî bi destê hin Kurdan. Nerastin. Ez hê cîl ser gotina xwe me milletê me Bakurê Kurdistanê dibe vê yekê ji dewleta Tirkiye re nehîşta û li ser Sînor kom bibiye ew derî bi şiklekî bihata vêkirin. Yani ez di wê qenaetê de me. Mesela Kobanî aniha hê jî didome. Yani heyeta Kobanî çû Helebê hevdîtin çêkir hat ama encam tune ye. Yani elektrik pir hindik tê, înternet pir hindik tê. Hê hal nebiye. Hevan ez hema dixwazim nivîsa Cemîl Bayîk ji we re bixwînim. Ya mihêm ka em binêrin di derbarê vê pêvajiyê de çi dibêje Rêzdar Cemîl Bayîk. Hevserokê Konseya Revebira Kecekê Cemîl Bayîk ragihand ku êrişên li ser Rojavayê Kurdistanê û Bakur Rojhilatê Sûriyê ne tenê leşkerî ne. Beşek ji planekê berfireh in, armanca wan tasfiyekirina civaka demokratîk û îradeya Kurdan e. Hevserokê Konseya Revebira Kecekê Cemîl Bayîk ji ajansa nûçiyan Anefê re axivî. Diyar kir ku şoreşa Rojava bi hemû aliyê xwe ve rê li ber şarê nû yê parvekirinê ya Rojhilata Navîn girtiye, lewma jî hedef hatiye girtin. Bayîk got êrişên li ser Rojava hem aliyên navnetewî hem jî yê heremî hene. Ev êriş rasterast bi polîtîkayên dewlet navend ên hêzên navnetewî ve girêdayîne. Cemîl Bayîk dibêje ji ber ku hêzên navnetewî dewletan esas digirin, polîtîkayekî wanê yekgirtî ya li ser Kurdan tune ye. Yani dewletan ji xwe re muxatab digirin. Cemîl Bayîk destnîşan kir ku Tirkiye heteşe aktorên din yên li herêmê li ser vê bingehê gihîştine hevû ji bo şikandina îradeya Kurdan ketine nava tevgerê. Bayîk balkişan ser wê yekê ku ev plana li dijî Rojavayê Kurdistanê ne tenê leşkerî yan jî siyasî ye. Di heman demê de êrişekê îdeolojîk e jî. Aliyekê giring yê êrişa li ser Rojavayê Kurdistanê û Bakur Rojhilatê Sûriyê hedefgirtina sîstema civaka demokratîk e. Bayîk destnîşan kir ku pergala li wir hatiye avakirin, xwe dispêre paradigmaya civaka ekolojîk ya demokratîk ya azadîxwaz ya jinê. Ji ber vê yekê Bayîk diyar kir êriş tê wateya êrişeke rasterast li ser paradigmaya civaka demokratîk. Modela xwarêvebiriyê ya li Rojava ya li Bakur Rojhilatê Sûriyê ji bo paşaroja Rojhilata Navîn xwedî watiyeke mezin e. Lewma bûye hedefa sereke, dibêje Cemîl Bayîk. Êrişên li ser Rojavayê Kurdistanê hinekî berfirehtir tîne ziman. Cemîl Bayîk, hevserokê Konseya Revebira Kecekê
بالای دکشینه سر ایرشین روجاوای کردستان. تشتی کو چارەسەریە پرسکرێکا کوردان هەری زێدە زەحمەت دکە دابەشبوونا وەیە لە چار پەرچەیانە di dilê rojhilata navîn de. Tirkiye, İran, Iraq, Suriye. Di hemû van welatan de Kurd koma duyem ya herî mezin ya etnîkî ne. Li Îranê Azerî hene, lê ji ber ku şîîtî li cem wan nasnameya pêşî ne, aliyê wanê etnîkî dernakeve pêş. Her çar dewlet jî di sed sala bîstan de bi têgihîştina netewe dewletê şekil girtiye. Herçend nêzîkatiya herî tund ya li hember hebûna Kurdan li Tirkiyeyê jî li sê welatên din jî polîtîkayeke serdest li ser Kurdan hatiye meşandin. Binêrin. Yani herçend polîtîkaya herî tund li ser Kurdan li Tirkiyeyê tê meşandin jî li sê welatên din jî Iraq, Suriye, İranê polîtîkayeke serdest li ser Kurdan heye. Ji ber ku ciyê rojhilata navîn di hevsengiya cîhanê de gelekî giring e, hêzên navnetewî ji bo polîtîkayên xwe dewletan esas digirin. Ev ji xwe di tekoşîna azadiyê gelê Kurd de handîkapeke giring e. Li aliyê din herçend ev çar dewlet di mijarê din de li dijî hev bin jî dema mesele dibe Kurd dikarin polîtîkayekî hevpar hilberînin birêve bibin. Ev rastî nişan didin ku tekoşîna azadiyê ya gelê Kurd wê bi çi zehmetiyan re rûbirû bibe. Dema tekoşîna azadiyê gelê Kurd tê dayîn divê ev li ber çavan were girtin. Polîtîka divê wisa were meşandin. Yani kîjan rastî li ber çavan were girtin? Her ça dewletên ku Kurdistan dagir kirine her çendî di nava wan de nakokî hebin jî dema mesele dibe Kurdistan polîtîkayekî hevbeş birêve dibin. Ev rastî divê merov tim li ber çavan bigire. Cemîl Bayîk weke şîretekî li nifşa nû dike. Derbazkirina van handîkapên ku me diyar kirine jaliyek ve hewceyê tekoşîneke biryardar û xurt de jaliyê din ve jî hewceyê hûrgulî û hostatiya siyasî ye. Ji vî alî ve di pirsgirêka Kurdan de gotinên Hemasî, Kurtedem encamê nadin. Bi kurtasî pirsgirêka Kurdan bi pirsgirêkên wek hev ên li deverên din ên cîhanê re nayêne muqayesê kirin. Çaresernekirina pirsgirêka Kurdan ne bi kêmî yan jî zêdebûna daxwazan re tekildar e. Binêrin hevan nû tiştekî giring dibêje, yani tecrübeya 5 salî Cemîl Bayîk çi dibêje? Dibe eger ev meseleya Kurd hal nebiye vaya nayê wê manê ku daxwazên me ê ji bo Kurdistanê kêm in yan zêde ne yan radîkal in. Mesele ne ew e. Yani tiştê herî radîkal tu bixwazî jî. Yani hinek çawa merov dikare heq bide? Li temamê Kurdistanê hemî partiyên siyasî aynî tiştî naxwazin. Yani îcab nake merov hemî tiştî bîne bixestûyê tevgera siyasî ku bi îdeolojiya wê celan birêve diçe. İcab nake merov hemî sûçî bixestûyê wan. Mesela li Başûrê Kurdistanê jî tu kêm dixwazî, tu zêde dixwazî, mesela Kurd hal nebiye. Li Rojhilat hal nebiye, ne ku kêm dixwazî, zêde dixwazî. Vaya konjonktûra hewaya siyasî ya Rojhilata navîn vê gavê wisa îcab dike. Yani ji ber vê dibe doza Kurd û Kurdistanê bi pirsgirêkên wekê vê re ê deverên din ên cîhanê re merû nikare muqayese bike. Ya me pir cuda ye. Meseleyên stratejîk hene, jeopolîtîk hene, meseleyên Rojhilata navîn bi serê xwe cuda ne yani. Tu zêde tişta bixwazî jî nayê manê didin te di wê meselê de dibêjin. Ji ber polîtîkayên tunekirina hebûna Kurdan ya bi têgihîştina netew dewletê çareser nabe. Eger Kurd polîtîkaya li ser wan tê meşandin bi pirsgirêkên li deverên din ên cîhanê re muqayese bikin û hem bikevin xefletê hem jî nikaribin polîtîkayên çareseriyê hilberîne. Êrişên li ser Rojavayê Kurdistanê hem aliyên xwe yên navnetewî heye û hem jî aliyê xwe yên netewî heye. Ê heremî yani. Na ê heremî û ê navnetewî heye. Basa netewî nake tabii ki.
hêzê navnetewî bi fikrîna ku berdewamkirina tekiliyên taktîkî yên bi Rojavayê Kurdistanê re li dijî Daişî hevkarî hatibû kirin, ne di berjewendiyê wan de ye, tekiliya bi Tirkiye û hinek welatên Ereb re girîngtir dîtin. Mühîm e, ez dubare bikim. Yani ev hêzê navnetewî bi pêşengî Amerîka koalîsyon dibêjin. Yani bi fikra ku berdewamkirina tekiliyên taktîkî yên bi Rojava re ya li dijî Daişê ne di berjewendiyê wan de ye. Yani êdî dibêjin tamam. Tekiliya me ye bi Qesedê re, bi Kurda re heta vê derê. Êdî ji Vûlupê ve menfaetê me nemaye eger em bi wan re hevkarî çê bikin li ser meseleya Daişê. Ji ber vê yekê rabûnçê kirin tekiliya bi Tirkiye û bi hin welatên Ereb re girîngtir dîtin. Ew tercih kirin. Di rûxandina Esad de bi Tirkiye bi welatê Ereban re li hev kirin. Berjewendiyên İsraîlê jî li ber çavan hatin girtin. Yani mesele ev e. Vaye wisa ye hevanna. Em çi bikin? Niha li Dêre Zorê ew ciyê ku Qesedê zemanê xwe de li wê derê bû hevanna. Kanên petrolê hene. Ne? Ew petrol ana hatine şewitandin. Çima ji ber ku êl û eşîrên Ereb bi hev ketine. Nakokî hene di nava wan da, şer derketiye navbera wan da. Aniha jî hin ji wan çûne agir berdane van kanên petrolê. Nûçe bi vî şeklî ye. Êdî çi qas rast e, êdî çi qas mübalağa ez wî nizanim. Mesele ev e. Aniha ciyê ku hûn dibînin Dêre Zorê agir bi kanên petrolê ketiye. Yani li gorî hin îddiayan eşîretên Ereb gazî Qesedê kirine werin alîkariyê. Yani zehmet e yani. Qesedê çi wa here? Ma dibe yani. Hûn Ümit Özdağ nas dikin Ümit Özdağ. Ümit Özdağ kesekî nizanim ji Kurda hes dike nake Ümit Özdağ. Hûn çi dibêjin? Ka fikrê xwe di derbarê Ümit Özdağ de binivîsîn. Ümit Özdağ hevanno kesekî netewperest e. Ez hena fotoğrafî wî peyda kim? Fotoğrafî wî tune ye gelo. Ha heye. Tamam. Ümit Özdağ ev e. Dane keleka Şeyh Saîd ji ber ku heqaret li Şeyh Saîd kiribû zemanê xwe de. Aniha ji ber ku heqaret li Şeyh Saîd kiriye ceza lê hate birîn. Cezayekî ne zêde ye, lê sembolîk e. Ji ber heqareta li Şeyh Saîd kiribû 6500 lîre cezayê pere li serokê giştiyê Partiya Zaferê Ümit Özdağ hate kirin. Ev Partiya Zaferê ji MHP qetiya ye ama aniha ji MHP tuştir e. Dadgeha cezayê giştiya Xinûsê Erzurumê ji ber heqareta li Şeyh Saîd kiribû 6500 lîre cezayê pere li Ümit Özdağ birî. Dadgehê cezayê peran ji ber sûçê yekser heqaret li bîranîna Şeyh Saîd kiriye daye. Dadgehê cezayê hatiye birîn jî taloq kir. Çima dibêje yani weke şert eger di nava 5 salan de tu sûçekî bi vî rengî bîkî ev ceza dikeve meriyetê. Eger di nava 5 salan de tu baqil bî û dengê xwe nekî û heqaret lê nekî û ev ceza wê pêk neye. Yani şartlı ye. Di derheqê ji bo parvekirina li ser hesabê medya dijîtal ya Ümit Özdağ ya giştî de qenaetê ku heqaret li bîranîna Şeyh Saîd hatiye kirin, qenaetekî wisa derketiye, mafê gilîkirinê yê neviyên Şeyh Saîd heye. Tiştekî wisa ye. Ya tiştekî balam kişand û zanin çi balam kişand? Kêfa min hat ji aliyek ve binêrin ez çi nîşanî vedidim. Niha di nava AKP'de pir însan hene ya.
Hüseyin Çelik jiyek jwane. Hüseyin Çelik divan demin daviye de nivîsên xweş dinivîsîne. Hevpeyvînê xweş çê dike. Mesela çi dibe? Ez ji we re bêjim. Paşê jî ez ê cih bidim nivîsa Cemîl Oğuz Hevalna. Tiştekî xweş e, li bendê bin. Ev camêr ji avakarê AKP ye. Divan demên dawiye de di derheqê Kurdan de tiştên pir xweş dibêje. Yani serwext e. Di mesela Kurd û Kurdistanê de gelekî serwext e. Ez dibêjim qey însanên di nava siyaseta Tirkiyeyê eger mîna wî tev bigerin, di demên pêş me de fayda wan wê gelekî çê bibe. Mühîm e. Hem ji bo îxnakirina Tirkan û hem jî ji bo Kurdan jî dibe numûneyekê baş. Yani tu bi salan di nava siyasetê de Tirkiyeyê bisekînî jî, tu niyetekî baş nîşan bidî jî di dawiye de bikêrî tiştekî nayê, divê tu vegerîce milletê xwe. Hüseyin Çelik tiştê xweş dibêje. Ne tenê îro, daîmî tiştê xweş dibêje. Ji avakarên AK Partiye me got, Wezîrê Berê ê Perwerdeyê Tirkiye Hüseyin Çelik, rexne li civaka İslamî ya Tirkiye dike, rexne li cemaetên dîndarên Tirkiye dike. Hüseyin Çelik ragihand ku ew li hember Kurdên Müslüman ê li Rojavayê Kurdistanê Sûriye û Tirkiye xemsar bûne, bêdengin. Çima? Hüseyin Çelik di nivîsekî xwe de ev sekna rastkir, ev nêzîkatiya rastkir, muhafazakar û cemaetên İslamî ya li hember doza Kurdan, li hember milletê Kurd û mafê Kurdan bi tundî rexne kir. Çelik balkişan ser wê yekî ku civaka İslamî ji bo Müslümanên li welatên pir dûr, mesela Somalî, Sudan, Mısır, Arakan, Myanmar, ji bo wan gelekî çalakin. Hema dikevin nava hereketê, alîkariyê kom dikin. Lê dema ku mesele dibe Kurdên cîranên me yan jî Kurdên nava welatê me bêdeng dibin. Ev nakokî pir vekirî aniye ziman. Dema ku pirsgirêkekê bi Müslümanên Somalî, Sudan, Mısır, Arakan, Myanmarê re hebe, cemaetê İslamî hema radibin çi heye çi tune kampanya didin dest pê kirin. Li aynî girse li hember kuştinên kiryar nediyariyên salê nodî, li hember wandakirina di dema desteserkirinan de, valakirina gundan de, di dema her cure nêzîkatiyê xirab ên dewletê yên li hember Kurdan de tenê bûn temaşevan, tenê bêdengman. Beşekî zêde ya cemaetên İslamî peyva ümmetê bikardîne. Ji devê xwe dernaxin. Lê ev têgeh neçûye nava dilê wan, netewperestî bi ambalaja ümmetperestiyê tê pêşkêşkirin. Yani tiştek ku dixwaze bibêje, hem ev rewş hem jî polîtîkayên heremparêz û nijadperest ên dewletê her roj zêdetir Kurdan berbê deverên cuda ve dikişîne. Yani daxuyaniyê nexirabin, lê dibê rexne pir werin kirin. Niha em cih bidin nivîsa Cemîl Oğuz, em bi hev re jî bixwînin, em dikarin bi hev re jî bixwînin. Mesele çi ye? Mesele veya nivîseke de diyarnameyê de ye, ji xwe diyarname ji aliyê Cemîl Oğuz vetî amade kirin. Dibêje weke pêşgotin divê nivîsê de em ê ne pesnê kesan bidin, ne pesnê partî û aliyan bidin, ne jî wan rexne bikin. Derdê me ne ev e. Heta ji me tê em ê li bersiva pirsên gelekî kesan avêtine meydanê bigerin. Bi anekdotan bi ser meselê de biçin. Ez jî nizanim encama vê nivîsê me ber bi ku derê ve bibe, lê dekkerên ku divê em bi hev re lê binêrin. Niha nivîsê ez jî merex dikim evan. Vê sibê ez wisa carekî sera çûm, lê ez ê aniha bi we re keşif bikim. Naveroka nivîsê tam çi ye, basa çi dike? Têkçûn serkeftin. Kîjan e gelo? Pirsa pêşî ev e. Meseleya Kurd li Rojava têk çû gelo yan na? Bersiva vê hem erê ye hem jî naye. Erê ji sedî heftê axa di destê xwe de wenda kiriye, rast e. Li ku dera dunyayê tiştekî wisa bibe, ev darbeya mezin e. Em bêjin na, axa ji dest çû, ne axa wan bû, yê xelkekî din bû, ew ax çû. Berova jî vê bûn hekimê axa xwe ya ku ji bav û kalan maye. Daha çima têkçûn 15 salin çi dikirin?
rexnên bi vî şeklî heye ka em binêrin çi dibêje. Li ser vê gelek tişt dikarin bêne gotin. Lê 15 salan di 15 salan da gelek tişt kirin. Gelek tişt jî nekirin. Gelek tişt nekirin, yek jî dîplomasî bû. Dîplomasiya wan qels bû. Bi qasî dikaribûn kulmê li masê bidin, nikaribûn bandorê li Senatoyê bikin, nekarîn bandorê li rayedarên biryardar yên Ewropayê bikin. Hem bersivê din jî ev in. Ev de rojhilata navî ne. Saddamê xwînxwariyê zalim di heman demê de xurt li qulê mişkan hate dîtin. Qaddafiye hakimê herêma xwe bû, nikarî xwe rizgar bike. Esadê ku ne 15 lê 5 salan li ser desthilatariyê bû, di rojekî dê çû. Rûsyaya ku baregihên wê yên li rojhilata navîn li Sûriyê bûn, dest ji wan berda û çû. İranê ku lingekî wê jî li herêmê bû, ew ling hat jêkirin. Hamasê ku demekî rojhilata navîn dihejand, êdî tune ye. Hizbullahê ku demekî ew herêm dihejand, niha nizane wê çi bike. Divir de mînakekî em ji başûrê xwe jî bidin. Ev başûrê ku di sala 1992 de parlemen ava kir, ji wê demê ve xweser bû. Ew başûrê ku ji sala 2023 vir ve azad e, bi navê Kurdistana Federe fermiyetekî wê heye, di şevekî de ji sedî nêzê 5 axa xwe, nêzê sedî 5 petrola xwe ji dest da. Ev de rojhilata navî ne. Tu ne tam yek bî, tu herî yek bî yek. Yani pirsa berdêla keda ku daye. Em hinek behsa wê bikin. Baş e? Li hemû dünyayê ev gotineke biêş e. Li dünyayê bi dehan ciyan bersiva keda xwe negirtine û têk çûne. Li dehan ciyan jî bersiva keda xwe girtine. Ev ji bo Kurdan jî heman tişt e. Mümkün e ji îro pê de hê zêdetir têk herin, mümkün e serkeftin jî bi dest bikeve. Meseleya sedema têkçûnê îdeolojîk bû. Bi rastî jî wisa bû gelo? Mali Başûrê Kurdistanê dema ku Kerkûk, ax, petrol çû, sedem îdeolojî bû? Yan bê îdeolojî bû? Meseleya ji bo hemû partan, mesela dibe ji bo hemû partiyan, ji bo hemû welatan îdeolojî ne lazim e gelo. Mesela welatê te hebe wê îdeolojiyekî wê tune be. Ew îdeolojî tu divê yani ew îdeolojî wê yani faşîzm be eger dewleta te heye. Tu dixwazî şerîat be, sosyalîzm ya demokrasî be. Çi dibe bila bibe. Ma îdeolojî ne lazim e wê demê. Biya min ji meseleya îdeolojî wê de tir, ew îdeolojî divê çawa li ciyê ku lê diçînî lê bînî. Dibe tu terî dibe darê fistiqan li çemserê da ji wê. Ma ev dibe yani çawa mümkün e yani mesela. Tu îdeolojiya xwe çawa kengî di kîjan serdemê de di nava kîjan milletan de pêk tînî. Ev jî mühîm e. Yani nayê manî ku îdeolojî xirab e yani. Mesele ji îdeolojî wê de tir, ew îdeolojî divê çawa li ciyê ku lê diçînî lê bînî. Yani bifikirin ku dibe tu çi darê fistiqan li çemsarê da ji wê. Ma ew ê çê be? Ma dibe wisa? Elbet dar mühîm e. Darê fistiqan hê mühîmtir e tabii. Lê wan daran tu li ku biçînî, tu li ku baş wê ya mühîmtir ev e belkî. Yani ciyê ku tu dar lê baş wê. A mühîm ew e. Hakikaten tespîtek balkêş e. Yani îdeolojiya te wextê sedî sed di pratikî de pêk nayê, nayê manî ku ne rast e. Ya dema wî şaş e, serdema wî, ya jî coğrafya ku tu lê tam ne müsaîd e ji bo ku tu pêk bînî. Ew jî rast e. Erê. Ya jî te bingêha me de nekiriye nizanim. Coğrafya wî jî mühîm e tabii. Yani baweriye bi Ereban tiştekî rast bû gelo dibêje mesela. Tevgera Kurd li Rojavayê Kurdistanê li ser heta biratî bawer e. Ma gelo ev tiştekî şaş e. Baweriya wan ew e ku ne şaş e. Bi min jî biratî tevgerekî ne şaş e. Lê kî ji biratiyê fehm dike. Biratî bi çi dibe? Hemû mesele ev e. Biratî bi îdeolojiyê dibe? Bi gotina xweşik dibe? Na. Li rojhilata navîn hemû tişt hêz e, quwet e. Eger tu bi hêz bî, tu dikarî gotinên xwe yên xweşik bi her kesî bidî qebûl kirin. Eger tu bi hêz bî, tu faşîst bî jî, tu dikarî faşîstiya xwe bidî qebûl kirin.
Lê tu nebihêz bî wê çaxê ji kîjan alî ve bayê hêzê were yên derdora te wê bixebin wî aliyê. Li rojdata navîn jî ev bû Kurd bi têra xwe nebihêz bûn. Ereban yani erebên li derdorê çû gotinên xweşik, gotinên biratî û her wekî din jî li şûna xwe mane. Yani ew bayê hat li wan xist. Piştî ew xas gotinan wekî din hin kêmasiyên belloq xwe nîşan didin. Ew jî hene. Mînak tevgera Kurd rola Trumpî baş fehm nekiriye. Di serdema yekem ya Trump de çi hate serê wê axê di serdema duyem de divê tevdîrekê çawa bihata girtin ku rê li ber Trump bigire. Ev baş nehatiye femkirin. Em bi pişta xwe binêrin. Em bi gotina em pişta xwe bi kesî ve girê nedin tenê têrê nake. Li gel vê di heman demê de li hember tiştên bi ser te de bên jî divê tu tiştinan bikî. Mesela tekîliya dîplomasî ku bandorê li Trumpî bike di serdema duyem ya Trump de Kurdan kir yan na. Mesela çi dikare tesîr li Trump bike? Gelo me tespît kir, gelo me pêk anî. Bersiv ew e ku di warê dîplomasiyê de gelekî li başin hevalên me. Yani behna nefesa nûnerên te, piştgiriyên te ne li piştstûka kesên wekî Trump e. Ne li dû endamên herî jor, mînak ne li dû senatoran e, ne li dû cîgerên serokwezîran filan û bêvan e. Ew nûner, ew zilam, ew piştgirên te deqe saniye raporan danayinin ser masê wan. Deqe saniye mesele naxin rojeva wan. Kes li ber te nakeve. Belkî haya kesî ji te çînav. Binêrin. Halekê din jî meseleya mîtîngan e. Ev mesele mîtîng. Meseleya mîtîngan e. Yani me şû mîtîngê ku em çê dikin çalakiyên me li her parlemenên welatekî bi dehan kesên te hebin xwe bigînin parlamenteran gav bi gav wan bişopînin, wan agahdar bikin, piştgirî bixwazin ji hemû mîtîngan bi bandortir e. Ev nayê wê manê ku mîtîng bi kerî tiştekî nayên. Elbet mîtîng muhîmin, girîngin, balê dikişînin. Lê dixwazim bibêjim jê wêdetir lazim e. Mesele ne tenê mîtîng e. Yani li parlamentoyên Ewropayê ê welatên cîhanê dibe mirovên me hebin ku bikarbin gav bi gav van siyasetmedarên wan bişopînin, wana agahdar bikin, ji wan rûbirû piştgirî bixwazin ve ya dikare ji mîtîngan bi bandortir bibe. Di wê manê de. Li vir gotina rojnameger amberîn zeman tîne derdixe pêş. Dibe dema dîplomasî xitimî divê mesela Rojavayê Kurdistanê de hevanno Nêçîrvan Barzanî rabû gavên stratejîka vê din. Ew bi rêberê olî Franklin Graham re ket nava têkiliyê. Graham gelekî bandora wî li ser Serokdewletê Amerîkayê Donald Trump heye. Nêçîrvan Barzanî ji wî re dibêje operasyona li hember Kurdan wê bi felaketekî mezin re bi dawî bibe. Yani Barzanî ji wî serokê olî re gotiye ev operasyona ku an niha li hember Kurdan tê meşandin li hember Kurdan wê felaketekî mezin bixwara bîne. Piştî ku Graham peyam ji Trump re şand, serokê Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê Donald Trump bersiveke pir kurt daye. Dibe mesele hel bû. Yani ew serokê olî dikare bandor li Trump bike. Jê re dibêje meselê hel ke. Bila konkûjî nedome. Vê meselê biseknîne. Donald Trump heqeten jî wî rojê ket nava ta çiqas rast e nizanim. Yani ev peyam Nêçîrvan Barzanî telefonê wî kiriye, wî jî telefonê Trump kiriye, Trump kiriye, Trump jî telefonê Erdoğan û Colanî kiriye û telefonê Erebistana Suedî kiriye. Bana çiqa rast e nizanim. Lê tekiliyên şahsî dikarin bi bandor bin. Di wê manê de ev nûmuneyekî baş e. Yani ev peyam heqeten çiqas rast e em nizanin lê mirov bawer dike tiştekî wisa hebe ji ber ku serok kî dibe bila bibe muheqeq kesekî heye ku ew guh didiye. Her însanekî bi bandor muheqeq dikeve bin bandora însanekî. Divê mirov wî bibîne. Yani ew e mühim e yani.
çend gotinên din jî di derbarê Rojava da, di derbarê Başûr û Berxwedanê de Mazlûm Ebdî ji dor maseyê rabû, xwe bixwest gelê li dû wî kûçe û kûçe bi cih bûn. Niha Kurd li heçar aliyên dunya rabûn serpiyan, li Başûr ji dema têkçûna Kerkûkê zêdetir xelk rabû serpiyan di mesela Rojava de. Vê yekê kir ku destê tevgera Rojava xurttir bibe, bi welatên biryarê didin bi paş ve gav bide avêtin, dîsa hemû rayedarên Herêma Kurdistana Federe ketin nava tevgerê, vê yekê jî bandoreke din ya erênî kir. Hala din Rojava eger têk biçiya wê bandora wê dor bihata Başûrê Kurdistanê jî. Revebirên Başûr ev yek baş fehm kirin û ketin nava tevgerê. Bi Kurd û Kurmancî gelek tişt hene mirov dikare bibêje, lê gotina dawî ev e. Niha hê ne Rojava bi ser ketiye ne jî bi temamî têk çûye. Di rojên pêş me de, di mehên pêş me de, belkî jî salên pêş me de li Sûriyê zagona bingehîn saz dibe. Yani destûra bingehîn ya Sûriyê wê çêbibe ji nû were nivîsandin, Kurd çawa çi qas xurtin ya jî qelsin çawa dikarin di nava vê zagona bingehîn de ciyê xwe bigirin. Yan jî bandorê lê bikin di nivîsandina wê de. Esas mesele ew e. Mesele ne tenê di şer de merû çi qas bi ser dikeve. Dîsa sibê du sibe hê jî heteşe li Sûriyê li ser kar be wê çawa be hê nediyar e. Ev de rojata navîn e. Emrê heteşê çi qas maye, ê colanî çi qas maye em nizanin. Ev hêzê ku hatin bi dewleta Tirkiye re êrişê Rojavayê Kurdistanê dikin, hê jî êriş dikin. Ew ê heta kengê û kuderê li ser piyabin. Wisa xuya ye ji Kurdan re her demê zêdetir yeketî lazim e. Ew mühîm e. Pêvajiyekê nû anha dest pê kiriye. Divê mirov hayedar be, baldar be. Divê pêvajiyê de tu serketî dikarî bi ser bikevî. Ji şer mezintir yani firsendê îro di destê Kurdan de ji ê şer mezintir in. Ev firsend ez bahsa wan dikim. Silav rêz dem baş e van.